Şandî şima weş bo temaşekerdoğê ercayê ma bi yew new bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mêmanê no bernameyê mi İbrahimê Xaşxaşe yo. İbrahim şair o û aktivîstî ziwan û kulturê Kurdî yo. İbrahim 1996 ra net Berlin de cuyeno. Ma no bername de şiirê Kirmanckî ser o û xebatê Kirmanckî yê Berlin ser o İbrahim de sohbet bikerê. Ti xêr amê İbrahim, sarı çiman ser amê. Xeyr miyan de bê, weş û war bê. Belê temaşekerdoğê ercayê İbrahim Xaşxaşe serê 1961 de dewa Gimgim Xaşxaşe de ameyo dinya. Ey mektebo verin dewa xo de, mektebo miyanîn û lise Gimgim de wendo. O duye serrî Wezirtiyê Edalet de sey memur xebitiyawo. O pero bin ra no binate de teber ra Fakülteyê Perwerde ya Anatoli de 4 ser wendo û no fakülte qedinawo. İbrahim 1996 de tay sebeban ra ameyo Avrupa. O wext ra ho Berlin de cuyeno. Ey Berlin de ciya ciya dezgehanê kulturî de xebat kerda û nê serranê peyinan de zi Serokê Enstitüyê Ziwan û Kulturê Kurmanckî yo. Ma no derbar de, no derheq de İbrahim de sohbet bikerê. İbrahim Xaşxaşe 2008 ra nat Berlin de yew per ra yew firma de xebitiyeno. Pero bin ra Enstitü de Xizmetê Zon û Kulturî Kirmanckî keno û heto bin ra zi Kirmanckî şiir û maqaleyan nuseno. Heta nika tay şiir û maqaleyê İbrahim kovaranê sey Zülfikar, Semah, Vate, Beziwar û Rojname Newe de veciyayê û o medya sosyal de zi aktif o, ita de zi nuseno, keyepelanê internet de zi nuseno. İbrahim heta nika hîrê xelatî şiir girotî, înan ra yew zi xelatê Vateya. Ma cuwa ver na xelata Vate ser o İbrahim de ita de yew bername viraşt bi pa embazanê bînana. Belê verê ke ez qal bidî İbrahim, ez wazena ma vengê ey ra yew şiirê ey goşdarî bikerê û cuwa pê ma sohbetê xo ramnenê. Nika yew şiirê İbrahim, namê şiir Şiliyê Berbena. Şiliyekî berbenî. Teqe-teqa bulûskanê bêfaman û gurreyîna hewranê serxoşan hesîr û reta şewê. Homayê xirabiyê heyrîmanî herda şemî nabîroriyê xwe ra. Her ca tobatên xan û xirabê bî û exîr zeman bî. Ê maşerî de heybirê û axir şevî de astaran çira xoşayînayî bî lê aşma zerdekî zeqomê ma û kî fîrarê zonê xwe bî. Hemcî kuncik de xwe nemetnayî bî. Kesî nezanitênê jî ra. Şiliye ge xental, xental gegekî bi îsyan varenanê şaristanî de. Ya derdê xwe bîyê terazê me zuqaxan dera. Ya kî. Ya kî mexdûrê xişmê hewranê qirêjinan bîyê. Kam çi zan? Kam çi zan? Dejê çar parçayanê welatê min o ke mezgê mi de qirqizîyêne û hewnê mi heremnenê. Ez kerdîbîya aqil wêran. Ziqitnayena astikanê mi ra, janê nalînanê dayîkan dilopîyêne şewê ser. Hêdî hêdî û hurdî hurdî. Şewê zîbênê, zuqaxî zirçênê û ez berbenê. Lê nezana kê çira bî, lê nezana kê çira bî, şiliyekî matê min mendîbî û Akî mi rê berbênê. Şiliyekî berbênê. Akî berbênê. İbrahim spas saat weş zaf weş şîrwanênî ne ez gereka vajî. Temaşakerdo erciyayê yew kitabê İbrahim zî sey ê şîran çap biyo bi namê Aşma Zerde. Ma nayê ser o zi sohbet bikerê. Belê. Belê ti 1996 ra nat Berlin de cûyenî. Ez texmîn kena ti sê ma zafeyên Ewropa de dest bi nuştişê kirmanckî ziwanê xo kerdo. Ti eşkenî binê behsê na hîkaye bikirî sinî dest pê kerd, sinî tu çi wext ra nusênî, tu vercêw yewna ziwan ra nuştenê nênuştenê? Çimanê mi ser ez verde ebe na wesîla nîyadoxanê Çarpel Medyayî bi selemanê xo yê german selam kena û vana seba ke ma kerdîme mêmanê xo vano weş û war benê. Spas. Seba ke şima ke ez ewro silayna dawet kerdanê no firset na îmkan dê mi ez û nîyadoxan ma Ebi vasita şima ameyîmê tê lewê, ez şima rê kî zaf zaf teşekkür keno, vano vano ke weş û war benê, karê şima de şima rê serkewtene wazeno, rind ke şima estê. Ti zi weş û war be, ma zi spas kenê. Bi raştî tebî na persê klasîk a, mi ra geganê na perskerdenê vanê ke ti to çi çi taw ra çi taw dest kerd şîîran falan. Defterê min ê ke estê, defterê min ê nuşteyîn, yanî şîîrê min nuşteyîn de ew defteranê min nivîsnênê, ên min de estê tabî. Nika ez gegane qatê dîna keno, ê min benê, ê defterê mabeynê doman, xortîya min û nikayê de min rê ze hînî ze pird ê. Mi o mekteba mîyanên de dest kerd şîîran. Alaqa min û şîîran a wext bîyî. Mi gegane mi rê kart amêne, kart mi qatê karta kerdêne xo rê hîn fikrê xo hînî ardêne ra zon. Ebî yanî hîsê xo hînî ardê ra zon. Xora ma vanîme ya şîîre karê hîsan a. Peydo mi tabî ortaokula dest kerd dewam kerd amê mi jû mulaqatê de kî mi ra persiyaybî to key dest kerd kirmanckî. Bi tirkî bî. Tabî nê heyanê serranê peyênan tirkî bî. 2004 ra dima ma mi rojê xo rexnê kerd. Mi zonê ma ra zonê tirkî da qederî mi zonê ma de dest kerd ci. Lê ekseriyetên 2004 ra dima mi dest û dest kerd şîîranê kirmanckî pedê pedê nivîsnayî lê dest û dest ra dima mi rojê mi îqrar da. Mi şêmiga dergayê zonê Xizîrî ra kelê xo birna ez kewtonê dergayê zonê Xizîrî mijara îqrar da Xizîrî mi va ewro ra dima ez zonê Xizîrî zonê bîn mi rê tometê benê ez zonê kirmanckî de zonê dakila xo de zonê Xizîrî de mi kî çî nivîsna zonê mi de bone. Wa şaş beno kî wa zonê mi de bone, raşt beno kî wa zonê mi de bone. A roje ra nat ez tabî zonê xo de şîîre nivîsnena. Ca kena binivîsnîne. Ez çixa nivîsneno nê çixa beşê keno tabî o çîrî bîno. Ne ne şiiri tu baş tu şairo ko baş. Weş war bi, weş war bi. Weş war bi. To ki qalê ci kerd? Belê yani tu yani şiir xo tu yani xo ser xo ver nişteni tu kovaran de dayene çapkerdiş tu kamca de mesela kam kovar û rojnameyan de ra verîn şiiri tu amê çapkerdiş? Sata bîne ki to biyografiyê me de ki ard ra zon, mi kovarê ki mi tedê nivîsnaybî to ê ard ra zon, îna ra jûyê ki nika nameyê xo Sema û a wext Zülfîqar bî. Mi Zülfîqar de me ra tabî ew waştêne yani niya şîîr falan waştêne. Mi kî şîîrê xo yê tirkî ra qedîrî mi kirmanckî ruşnêne ca. Ca de çap bî Zülfîqar de. Dima Semah de dima mi vatê rê ruşnê. Yani ewk de bî nata bota şî mi çend tenan hîn ewka ra vatê defê de hîn ewk bî ama mesele yani bi perodîk ebe hewayê periyodîkî Semah de Zülfîqar de ameyî neşr kerdene. Belê yani ez belkî ma mi waşt ma cuwa pê ser qisê bikirê ama nika wext ame to qalê Semah kerd kirmanckî şîîrî olî ê dînî estî gelo yani mîyan şar de çünkü ma zanî ku şarê ma yo yani tayê vanê elevî şima vanê reya heq reya heq belkî hêna rast a. İnsanê ma ke reya baweriyê xo reya heq esta cem virazenê. Nê ceman de şiir, beyit an jî yê kirmanckî bî amêne wenden gelo? Kekê Seyid nika Seyidxan nika aşma kitabê mi Aşma Zerdê de 55 şîîra ca gureto. Ê şîîran ra qasê 10-15 şîîrê mi mi ebe qeydê tabî tayê şîîrî ebe qeydê şîîrê qehremankî ma vajîme destankî amê nuştenê. Tayê şîîrê lirîkî amê nuştenê lê tayê kî ebe mi ki mi cat kerd ez çixa mi beşê kerdo nêzana ama mi cat kerd ebe şîîran beyt mi nivîsnayî. 10-15 tane tenî beytî estê. Çira beytî? Qey beytî? Kekê Seyidxan nika ma zanîme ke ma miletê ma miletê de bindestî me. Sekî zonê û zuganê ma baweriya ma binê hukmê serdestan de ra ma vajîme çar dor hete ra ma mîmê kerdenê û wilayî ma ma se vajîme yani asimile bîme ma kerdîme asimile. To kî qalê ci kerd alewîtînê tamam ê wala ebe senî namê êna nam kerdenê çîrî bîn lê ma ma xo ra vayme raya heqîyê. Pîlanê ma hînî vatênî. Raya heqîyê cem û civat ki amêne girêdayînî verdanê verdê cem û civat baweriya ma raya heqî de bingî baweriya ma o. Ja de tabî şîîrê olîyê ki to vana yanî beytî amêne vatîn zakî ra beytî vatîn pîranê ma beytî vatênî. Ê beytan de ê beytan de seba ke seba ke ew ke ma yani zonê ma baweriya ma qedexe bî ma nişkînê xo nuştekî îfade bikîmê kulturê ma heyanî nika ebe ew kamo na rojê ebe fekî. Fekî amo, belê. Fekî amo na roje, na merhela. Aye ra mi cat kerd ki îta de Wato ke ma raya heqî de nîyada, alewîtî de ke ma sera kîna nîqaş kerd, ma vînenîme ke ca de xeylî binê hukmê musulmantîyê de, binê hukmê şîayetîn de menda. Ma mayîme şîya şîya wa, musulmanîtîye musulmantî ya. Yanî gerek her ca çîyê xo cayê xo de ronişto nê. A derheq de ma dest ra ke çî ame verba asîmîlasyon de derheq hem zonê xo de hem kî bawerîya xo de ma waşt ke ma gamê bierzîmê na deryayê de ma gam no na gamê ra tabî benî serkewt serkewte bîmê ya kî benîmê o çîrî bîno hema na jû game ra mi a derheq de mi Ca dayê beyta çıxa beşê kerdo nêzanena ama mi a de heq a ebe a ebe ê rûy royê ewkî mi nivîsnayî. Xwe wazîfê dî me. Kerem kî. Belê yani ez ma zanî ku li Berlin de bi namê ya Enstitüyê Ziwan û Kulturî Kulturî Kirmanckî esto. Nê serranê peyînan de 2017 ra nat ez texmîn kena. Ti zi serokê no enstitüyê. No enstitü ma cuwa ver me Lerzan Lezgin de no derheq ti binê sohbet kerdibi la onca zi wazena ti zi temaşekerdan ma rê vajî Lerzan Jandil ti zi temaşekerdanê ma rê behsê no enstitüyê bikirî sinî ame awankerdiş çi kar û xebat keno, armanc çi bî û ti serok serokatiyê tu ra nat şima çi proje viraştî, ardî ca û çi projeyê şima estî? Dolê min ez vano weş war bê lê ez niya awat ez karê ke ma avan biyayîşê înstîtutî ra nat karê ke ma kerd ez to rê niya bî sernuştê şikîna îfade bikê seba îdarekerdoxanê ma seba goşdar goşdaraxan seba Niyadoğan ma vac. Niyadoğan ma vajime. Ez niya sernuşte şima rê kilmekî vajînîm. Înstîtutê ma bi fermî 2002 ra nat faliyata ke aktîvîta keno. Ma vajime faliyet der o, fermî faliyet der o. A serre ra nat Karê ki kerdî nîyarê ez şima rê biwanî nîya sernuştekî. Tabî ez îta de ez îta de ebe na wesîla hevalê ma yê ki ebe no dezgeh de emegê xo esto, no avankerdişê nê dezgehî de amey pêser, no dezgeh avan kerd. Ez îna ver de vilê xo tewênen ez vanonê weş û war benê. Îta de ez namê dîna kî tayê bikêrnê. Ê kî îta de ma yanî vîra ma de mi de bê ya kî îta de nivîsîyayî ez şima rê bikêrnê. Nê hevalî Çeko Kocadağ, Fîgene Kocadağ, Selahattin, Munzur Çem, Aydın Bingöl, Daîmî, Hesen Çîmen, Xidir û Lerzan Jandilî nîna avankerdişê nê înstîtû de xeylî ked û emeg da. Ez vano ki weş û war benê, ez emegê dîna ver de vilê xo tewênena. Tabî 2002 de Ca guret, ê ca de ca guret resmê jü ma vajime jü resm viraşto, resmê de fîştî ra, resm Fermî ame qebulkerdiş. Fermî ame qebulkerdiş ti vanî. Heya ya İbrahim Coşkun yani ew ku Dêrsimij o ebe xo ma siftê resmê de ewkî kerdî. Karê muhîmê ke fîştî ra, karê muhîmê ke nê seranê peyênan de amê kerden ma niya ewk bikime. Rakerdişê cayê Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmancî Zaza-î Kayî ra dima. Nîgarê resmê Îbrahîm Coşkunî bi şandê kulturî, muzîkî û werê kirmancan rafîşteyî. Sergîvanî ya rafîştayî. Nê rafîştişê nîgaranê Îbrahîm Coşkunî Didê des didê aşma 10 û ra hetanî newê aşma 10 û 2002yî dewam kerd. Dima derheqê Dêrsimê de yani 2014 aşma 12yînê 2002 de derheqê Dêrsimê de Dersim 37 38 seminer ame viraştene. 28 aşma didiyina 2004 de rewşa zonê Kirmanckî Zazakî ser ro konferans ame dayene. Qesekerdoğî Lerzen Jandîl, muhîmiya zon û şexsiyetê merdimî ser ro tesîrê xo, Malmisanij nasname û kulturê Kirmancan, Munzur Çem xoverdayîşê Kurdan de rolê Kirmancan, Espar İhsan Espar. İhsan Espar. Mamoste İhsan Espar kî rewşa ziwan û kulturê Kirmancan ser ra qesî kerd. Moderatorê xo kî Şükrî Doktor Şükrî bî û Çeko Kocadağ bî. Onca 2004 de tiyatroyê Hesretê ame kaykerdene û tiyatroyê İlhamî Sertkayayî nivîsnabî nivîsno û bi Kirmanckî yo. Her çiqas ke yani no ezîtarê İlhamî Sertkayayî mamoste İlhamî Sertkayayî ki selamane xo ruşten vana qelema xo ya nazikî ebi qelema xo nazika weş û war bone rind ke esto. 2004 31 aşma 12yîna 2004 de şayiya Kaxaniya Girsê viraziyê. 21 aşma poncina 2005 de konferansê xoverdayîşê netewîyê 1925 ame dayene qesekerdoğ avukat Osman Aydın bî. 30 aşma şeşina 2006 de seba vîramayîşê Alîşêr Efendî û Zarife Xanimê konferansê xo verdayîşê Qoçgirî 1921 viraziya. Qesekerdoğê me Kalma û Munzur Çem bî. Onca 2002 de musabaqaya şîir û hekatanê Kirmancî ame amade kerdene. Zaf kesanê ma eleqa musnê û na musabaqa bi bernameyê de xortê derbaz bîyê. 15 aşma 10 û 2007 de sergera hewteyîna şewa yadkerdişê Sey Rizayî viraziyê. Nê şandî de xelata musabaqaya şîir û hekatan kî ame eşkera û vila kerdene. 12 aşma desînê de 2009 de derheqê Kurdê Berlînî persa kesîtiyê de diskusyonê de podyumî viraziya. Şima nîyayê bi ser nuştan waneno mîta. 30 aşma newîna 2010 de konferansê ewro meştê Kirmanckî Zazakî viraziya. Qesekerdoğê Seyîdxan Kurij ti biya. Belê yeno mi vîr spas. Heya 1906 ra dime Almanya de bi Kirmanckî Zazakî kar û xebatê ziwanî Çeko Kocadağ kar û xebatê Kirmanckî de ray û îmkanî moderator Lerzan Jandîl Rindo tiyatro bi Kirmanckî Xecê Xeca nê karan ma Çeko Kocadağ Munzur Çemî Lerzan Jandîl û Aydın Bingolî 2002 ra hetanê 2007 bi nameyê Înstîtutî kursê Kirmanckî dayî. Atolya zonî viraştê. Her hevalê ma karê zonê ma de aktîf o, xebetîno, gurîno. Tay hevalê ma Grupa Vateyî de derê. Sem Munzur Çemî. Çeko awat Çeko Kocadağ bî tabî peydo ew bî. Çeko Lerzan xeylek wext miyanê Gruba Vate de bî. Heya Aydın Bingol Aydın Bingol hema zo miyan. Ona ki devam tedero ebi kedo emegê xo. Tay hevalê ma rojnemayan û ripelan internetî de nivîsnenî. Zê İsmet Sivereklî, Husênê Gesemerdê, Lerzan Jandîl, Çeko Kocadağ, Munzur Çem û İbrahîmê Xaşxaşê. Tayê hevalê ma derheqê dîroka ma de nivîsnenî. Pirtûkê vatê ra pirtûkê vetê. Ze Munzur Çemî, Özgür Barış û İsmet Sivereklî. Tayê hevalê ma çend karan piya kenî. Pirtûkê gramerî, ferheng û ê bînî vetê. Ze Çeko Kocadağ û Munzur Çemî. Tayê hevalê ma şaxa edebiyat û şîirê. Ser ra xebetînê û kitabê xo yê şîîran vejîyê, ze Usênê Gesemerdê û Îbrahîmê Xaşxaşê. Tayê hevalê ma kî karê hunerî kenê, ze Sevgî, Sevgîyê, Soner Soyerî, Rindoyî, Îmam û Pinar Ozgulê. Xeca nê nayê hevalanê ma konferans û panelanê ke organîze organîzasyonanê bînan amade kerdê de kî ca guret, qesey kerd. Ze semînerê kirmanckî kirmanckî Berlîn 29 çar û 27 5 2001 de semînerê kî gelê hevalanê derheqê zonê ma de referansê xo vatî ze Çeko Kocadağ, Aydın Bingöl, Munzur Çemî û Lerzan Jandilî. Belê wazenî ma tayo şîir tu ra goşdarî bikerê. Ma dom Çimanê mi ser. Beno. Çimanê mi ser. Nika yewna ya şîirê İbrahim Xaşxaşa ma goşdarî bikerê. Ma kam şîir goşdarî bikerê? Nika gelo hem Rayvano xerîb. Hey rayvano xerîb. Beno ki ti nêzana. Beno ki ti nêzana. Raya menzîlê to koyanê ma ra ke derbaz bîyê. Qet metersê. Qet metersê. Mezra Botan hardê dewrêş mekanê ziyar û diyaran û çêberê dê qedîma. Her hetê welatî de Binê her kuçê û qefsingê her koyî de axîna dayîkan û hevîyê ma de minetî ye. Aye ra her koyê ma, dergayê ziyar û diyaran, ewliyayê de rîhuyayîş û kamelê de mobetweş o. Rojê, rojê raya to ke derbaz bîyê ci ra, koyî verdê bê çokan ser, ebe sênc ci ra kelê xo bibirne, gulbangê ci dê û hinî şo. Nêbo, nêbo. Ti ti bê. Ti ti bê. Bê desturê koyî meşo. Xirab o. Xirab o. Rayvano xerîb. Beno ke ti pê nêhesîya. Tometî nîya. Koyê ma yê rêzinî her tenge de ma rê benî bêrzînî. Bizanê. Belê saet xweş. Ez zana şima Berlîn de semedê ko yanî ziwanê kirmanckî mekteban de ji biyero wendiş yew xebat kenê. Îta Di sero Duisburg de yew grup esta mekteban de û Köln de zi nizdî ra inşallah yew grup awan bena na gêrenî mamosta. Berlin de na xebat sinî şina, kam na xebat ramneno, ha kam seviye da? Heya, weş û war bê. Tabî mi ê karê ke ma kerdî, mi nîyaybî ser nuşteyan mi nivîsnaybî. Yanî ez nişkîno îna kuna aqilê xo de bijînî nîya to rê nîya ez ver vajî. Coka mi nîya ma nîya nivîsnê mi waşt ez şima mi wendî heta îtika amone. Tabî o karê ma hînî peyder pey her serrê bi dîsîplîn bi. Qey a hewa dewam kerd ameyê nê serranê peyênan de tabî parêna ma û ju sendîka Almana ma namê xo Dev ci ra vanê ma zenatî ta heqê da bütün zonan her milet her şar zonê dayika xo de zonê dayika xo de perwerdî vîneno mekteban de. Ez texmîn ken yanî gew sendîkayê mamostayan a. Wina niyo? Sendîka mamostayan a. Nika tabî na heqe hetê dewlete ra hetê ma vajîme wezîrê wezîrê perwerdeyî Almanya derheqê hetê dina ra ama dayene. Her şar Zonê xo de perwerde vîneno lê ma kirmancan qederî ra her hema hema her kes vîneno. Ma tabî ma kî ma kî cat ma kî va kî ma qey yan her şar ci ra îstîfade keno ma qey meykîme. Aye ra ma û gêvî ma pîya cat kenîme kî mekteban de wa zonê ma kirmanckî, zazakî kî wa ze dersa weçînitîne bêro dayene mekteban de. De dersa perwerdî yanî bêro dayene. Seba naye ra ma cat kenîme yanî amaymî merhaleyê de yew kî ma tayê yanî hona dewam keno xebatê ma. Netîca cêmî nêcêmî nêzanone ama ma fêlê ma, stratejîyê ma ew kî ser ra roniştîyo. Mekteban de ze zonê perwerdî bêro dayene ser ra ma ew kî xo stratejîyê xo kifş kerdo game bi game Niya ravêr şo ez hêwîdar a nika ma Cemaatê Dêrsimî û Cemxaneyê Berlînî pîya ma dîna ra kî no na ew kerde eşkera îna kî piştî dê ma ma ebê na hewa ma ez hewîdar a ma benî serkewtê. Hona xebitînî ser a hona kifş nîyo zelal nêkerdo ama ma ser a xebitînî yanî dewam keno karê ma. Belê yani sey heq no heq esto yani gereka doman bibî yani des duyes doman biyerî piyeser ti zanî ti eşkenî heq to esto ti yew mamoste biwazî ders biyero yani bidî dayanî. Belkî teber nayî ra çi projeyê enstîtî estî semedê verba maya semedê serranê maya vero? Yanî nika ma ez şikîno to ra naye şikîno vajînê nîyadoxan ra tabî na derheq de ebi wesîla şima ez îta de nîyadoxanê ma ra ê Berlîn kî benê na derheq de ma temaşe bikerîn ez îna ra pêruna ra ju mineta mi esta ez vana kî her şar zonê xo de perwerde vîneno dewleta yanî Almanya na heqê da bütün şara. Na heqê ê ma wa kî gerê wajîn keno kî ma ma ke dest domanî amaymê tê ardî tê lewê, dewletê fînansê kena yanî ê malimanê ma fînansê kena û ca dana ma ew kena yanî ma zonê xo de şikîmî na zonê xo de zê dersa wîşîntîne ewk bikimî. Şarê ma kî na derheq de tayê ewk bên, tayê nîya cat bikerin, destek bidênê ma, he şar bênê wayîrê zonê xo û kulturê xo vêjîyênê ma pîya Ez hêvîdar a ma na gamê pîya erzîyenî û benî serkewtê. Belê yanî xo ho ma dest o. Yanî ma warê ziwanê xo ma dest de veci ma serkwenî înşallah. Belê ti şaîrî şîîran nisenî. Yani ez her wext mereq kena yani yo şîîr bi şaîr bi kam haliyeti ruhiye de şîîran nuseno ti sinî xebat kenî sinî nusenî yani ma vaj tirkî vunî şîîr işçiliği yani xebatkarîya şîîrê sinîn a to het? Her çi ra ravêr îta de tabî ewk beno. Yanî şîîr çik a? Gerek însan cewabê na persî ki ti wazena cewabê na persî tayê zor a. Cewabê de xo yo nîya standart çin o mi gorê. Yanî ma vajîme gorê tayêna şîîrê zerrîya şaîrî ra ya kî şaîrê ra hereknayena hîsan a. Gorê tayêna ze qertalê de xişîmî serê ju koyî de nîyadoyena asmênê sit û sadeyîn a. Gorê tayênan ju darê de. Ebi hîsanê xorîyan jû dar de nîyadayena pelganê darê, rewşa darê de nîyadayena û ay îfade kerdena. Lê mi gore kî nê kulî nê kulî raşt ê. Mi gore mi gore şîîrê her çî ra ravêrî bi çimanê zerrî nîyadayena. Belê na na rast a. Na baş bi belê. Nacî zanê no fikrê min o bi çimanê zerrî bi çimanê zerrî nîyadayenê vînîtena, hîs kerdena û fam kerdena. Gegane însanî tayê çîya de nîyadanê ama ma vajîme tayê estê jû kemer de ma vajîme nîyada to ke ebi hîsanê xorîyan ebi çimê zerrîya to ke rakerdîbî to ke ebi hîsan ra nîyada to jû ebe hewayê de bîn aye îfade kena lê jû de bîn aye çî de bîn îfade keno. Ferq îta der a. Yanî ma vajîme jû bardaxê awe to kî jû bardaxê de cam nîya pirr ez na nimûne gegane dano ne bê desturê to ez îta kî naye bidînê. Ma vajîme jû jû bardaxê awe to awe pirr bardaxo awe pirreyîn masa de ronê jû koçika asinê Tede ronê, to ke tever ra nîyada to aye hîs ke to hînî zanena kî koçikî şikîyayên a. Yanî koçikî şikîyayên asena. Belê. Yanî no tabî ebi to no no ma vajîmî asanayîşê xo nîyanêno ama esas no nê, esas no nîyo. Koçikî saxlem a. To ke koçikê bardax ra vet, to qet kena koçikê şikeyê nîya, ewk aseno. Tabî no ewk o, nê ra ma vajîme no çik o? Yanî ebi çimê zerrî nîyadayînê, to ke nîyada to gerekê ez aye vanone, yanî to gerekê a ferqê bivînênê. To ke çimê zerrîya to ke rakerdî to a ferqê vînena. Mi a waşt ez biyarî ra zon. Belê. Şîîrê kirmanckî, şîîrê kirmanckî nê serranê peyênan de xeylî însanî alaqadar ê. Ez medya sosyalî gegane teqîb keno. Nika medya min a sosyalê gurêtî ya lê ez teqîb nêkeno lê verdê mi gegane mi yew kerdênî. Xeylî însanî alaqadar ê nivîsnenê. Tabî ez beno beno kêfweş ama çi hêf ke çi hêf ke ma de ma mesela jû ewk çîno ma de yanî ma ma vajîme nîya kontrol kerdenê kerdişê dezgehê ma de nîya Kontrol kerdiş edebiyatî çin o. Ma vajîme nîya hona bingê nêgureto şîîrê ma de buklik yanî hona buklik kena ze da domanê sawî hona buklik kena. Ma vajîme hona tam xo ser ra nîya yanî nîya yok nênişta ro. Aye ra nivîsnenê gegane yanî her çarmê tabî şîîrî nîya. Şîîrê çîlî bîna, şîîrê karê îsan a. Gerek ma yê rind îfade bikîmê. Tarîxê ma de mesela ma vajîme tarîxê ma de Ma kirmancan de seba ke zonê ma, zuganê ma qedexe bî, nuştekî hondê çîn ê lê fekkî, mesela hêgayan de karkeran, xebatkaran wexto ke hêga ramitênê, mergî çînitênê, kar kerdênê, gureyî kerdênê, xo xo de kilamî vatênê. Yanî ne çarmînî vatênê, dörtlük vanê ya çarmînî vatênê adê ra zon, o a şîîr a tabî. Ê kurdî şîîr ê. Şîîrê ma de bingeyê xo zaf xurt esto lê gerekê ma nê edebîyatê xo de nuştekin de nayê na tamara zixmê ser a rind bigurîmê û şîîranê zaf rindeka binivîsnîmê. Belê. Tu behsa hîsan kerd tabî ez texmîn kena têna hîs semed şîîr nuştişa bes nî yanî yew teknîkî şîîrnuştiş esto. Semêd şîîrnuştiş ra ganî zanayîşê însan bibo. Zaf şaîr vanî ma ray nusenî ma cuwa pê ma a şîîrê xo ser hêna zaf xebat kenî. Yanî ti ti sinî yo teknîka nusenî? Elbette yanî ma vajîme her wer kulînde de wexto ke amê potenê ci rê Yanî to ke wer nêzana ti wer nê ewk nêkena. Yanî ma vajîmê to ke zêrfêtî potê. Yanî ew şeklê zerfetê potenê cîya o, ê xaşilê cîya o, ê keşka cîya o, ê helîsa cîya cîya o. Ê şîîrê kî nîyanêna wexto ke to şîîr nivîsnê, şîîrê heya karê hîsan o. Ebe hîsanê ebe hîsanê xorîyan lê ebe îmgayanê efsûnkaran resmê fikran viraştena. To ke teknîkê dê ra, usûl û qeydeyê dê ke nêzanitî, ti nivîsnena, çarnê nivîsnena, pêser pêser nivîsnena lê na şîîrî nîya. Royê şîîrî gerek tede bibone, teknîk tede bibone. Yanî o royê şîîrê şert o, her çarmînê nuştenê şîîrî nîya elbete. Ze şîîrê êna nuştenê belkî ama royê şîîrê çîrî bîn o, ê kîtabî gerek ma Ez îta de nîşkino yanî nîya vajînî standartê de ebê nîya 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 bone ez nîşkino hînî vajînî lê ama gerekî şîîrê tayê royê ewk bibonê yanî tema bibonê kompozîsyon de xo bibonê serê çik o yanî ti to çok çîyê jû tema guretê xo dest gerekî a tema rind îfade bikerinî Temayê de derg hama zaf kilmekî a tema to ke îfade kerde ti serkewte wa. Belê ma naye ser o mesela îmgeyan ser o îdyoman ser o û giştî edebîyat ser o ma sohbetê xo ramnenî. Ma îta de yewna yew şîîr goşdarî bikerê to ra. Belê şîîra Gelo ti zanena bira. Eyvallah. Ma goş bidê. Eyvallah. Gelo ti zanena bira? Puk û pukêlekî gilgilê piçikeke. Feqirîyêkî wa xo megoyno lê bêkesîyê pergalê mi şikitî. Janê min o ke astikanê mi de ziqitnêno, morê zemanê bêbextî û derd û kulan o bira. Deyax û eşqê xoverdayena mi maya mi ra pêşkarê mi bîbî. Maya mi jûyê tîtalê bîye. A ke şîyêne heybetan ra gijgilekê xo ra şerm kerdêne wellahî. Hênî asî bîye ke her weragenayîşê xo de Ze têra sumurxîyê wela xo ra xo newe ra afernênê bira. To atênê dewrêşê dê pola bîyê. Ax bira. Ebe dorê çimanê aye verdê şeş domanê xo merdî. Bi janedê giran jû bi jû mardî û kerdî binê ardî. Canê cîgerê ver hêlîyê, permelîyê lê nêamê cokan ser û her dem sereberz fetelîyê. Ma şanekanê kanan ra zanitene ke dewrêşîyê karê her kesî nêbîyê. Coka şahîdîya asmênê geweyî û hardê gewrî de bi sebrê dewrêşadê efsunkarê aye îqrar dabî weşîye. Pîyê mi pers meke. Ci sereyê to bidajnî ewlîyan ra ewlîyayê. Kamelan ra kî kamilê bî, halê xo de bî. Wayîrê xo de haştî bî, cîran û qomê xo de raştî bî, lê ma rê kî, lê ma rê kî zerroştî bî. Tîjê ke eştêne homete ser, ê verba rojî şewqê xo vetêne, teba maya mi destê xo kerdêne ra û. Ya wayîrê hard û asmênî, siftê dar û berî rê, kemer û kuçî rê. Mar û malawinî rê, vergê yabanî rê. Peynîye de ke ma rê çêverê de xêr ra ke bi eşq xo rê dua kerdêne. Aşma zerde ke şewlê dêne, herdîman ci ra keleyê xo birnêne û sama şîyêne. Ez welatê Serhadî ra, mayînan mîyan ra, zerreyê kila adirî ra êna. Gelo ti romantîzmê nê şaristanî de dejanatişê mi ra fam kena bira? Mi fam kena bira? Belê saet xweş. Belê to va yani tayê zaf merdim şiir nuseni merdim nişkeno belki vaco şiir. No dereq de gerê esti, her ware de esti. Hem warê şiir de, hikaye de, roman de, yani peroy edebiyat de o ma zaf hêta ma gere kenî ma vanî dezgê ma çinî. Lakin ti biewnî heme dinya ra yani dezgewo ko kontrol bikero vaco na şiir a, na şiir nîya, na hîkaye, na roman a nîya çin o. Yani ço milet de çin o. Lakin miletanê bînan de tabî rolê rexnegiran esto, rexnegirî esta. O tay otorîtê xo bi xo otorîteyê xwezayî ê notral ê naturel ma vac peyda benê. Nê otorîtan her kes hesibneno. Wexto yo merdim şîir wexto binuso falan nê otorîtan hesab keno gelo ê sevanî şîirê mi ra, romanê mi ra, hîkayê mi ra. No ware de ge-ge tekel iz benî. Yani ge-ge tayê hêz, tayê quwet benî sey tekel. Merdim zaf şairo baş, zaf nuştoxo baş iz nê tekelan meeşko bişikno, vengê nivêjeno. Yani no binatçî de tabi no ware de ma vac zaf çiyo sabît çinî tabî ki. Ti yani hetê kirmanckî de rewşê şiir yani hikaye, roman pêroyî sinî virazên vînenî gelo yani hetê rexnegirîya rexnegirî ma estî çinî, no otorîtê ma estî çinî? Zaf persî de weşî bîyê, to zaf rindek îfade kerd. Weş û war bê. Ez şikîno nîya îfade bikêrînê. Yanî ez otorîte nîya tabî to. Ez mi teyna mi hîsê xo ard ra zon. Lê ma de dezgayê yew ki çin î. Yanî her şar de edebîyatê her şarî de tabî dezgayê yênî ma vajîm dezgayê yênî yew ki çin î. Şîir nuştoxan ra vajênê no şîir o na nîya. Şîir îta de dest kena ci îta de xelisîna. Jû şar de çin î. Lê çi esto rexnekerdoxî estê. Mi gore vîjdanê însanan yanî ewkê însanan, famê însanan jû dezgayê de ma vajîme dezgayê kontrol yo na derheq de. Senceno, ê senceno. Edebîyatî senceno. Kamcî şîir a, kamcî şîir nîya, kamcî kilamê de rindek a, kamcî nîya. Kamcî edebîyat, roman rindek amo nuştenê, kamcî nîyamo nuştenê. Aye de ma vajîme şar, mantiqê şarî, zanayînê, zanayîna şarî ze dezgeyê îta de kuna dewra bena ewkî. No tabî mi seredê va edebîyatê ma yê nuştekîn de, edebîyatê kirmanckî nuştekîn de şîirê hona yanî buklî kena, yanî tezî tezî. Wa urzena ra. Edebiyatê nuştekîn honde yew çin ê. Ama ewro ra dima ez hewî kena tabî nê ki nuştenê rind ke estê nivîsnenê roj bi roj ravêr şonê ez teqîb heta dest mi ra ame ez teqîb keno ravêr şonê. Rojê ena ke benê yew. Tabî ma wexto ke ma warê edebiyatê Kirmancî de, deryayê edebiyatê Kirmancî de ke ma kitabê, romanê, kitabê hîkayeyan, romanê ke ameyê nuşteyan, kitabê hîkayeyan yanî bi kilmekî edebiyatê ma ya nuştekîn ke ma muqayese kerd gorê verî ma tabî ke merhaleyê de zaf zaf rindê dêrmê. Lê be beso? Me gorê bes nîyo. Ama ma ravêr şonîmê. Nika ez geganê niya geganê ki dest îmkanê mi bîye ez ew kem nika ez nêzano çiqa kitabî amê nuştenî. Lê ava çîyê rind zanonê. Ez geganê mesela ew ka vateyê ki kewte mi dest ez Verdi niya pelganê vateyî niya çerexneno, dima peynî de qet keno, vano gelo na aşm na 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 ewkê de çend kitabî warê edebîyatê ma yê kirmanckî de çend kitabî bîna neşr kerdenî. Ez vîneno aye. No ewk dano mi tabî. No ma de umud omudo ke ma vanîmê, hêvîya ke ma vanîmê ma de keno zixm. Ma ez ca de jî vîneno ke ma Heqetêne ma amîme merhalê de rê rindê dermî nika. Ez hêvî. Belê belê nê 20 serranê peyînan de raşta ede yanî warê edebîyatî kirmanckî de yanî kirdkî de verçiyayîşo baş esto. Û vate zî zaf zaf vate zî zaf baş keno. Kitabanê neweyan neşir keno. Neşir keno. Pelo peyinde xebe yani meqset wendox pê bizani. Yani esas tabi edebiyat de esas kuvvet wendoği. Yani esas yani wendoğ yani çi nuştox sero tesir keni o nuştox kontrol keni. İnşallah wendoği ma zi yo rej bêri o seviye ki her merdumo ku nuseno hesabi wendoğun bikiro. No gere binuso. Belê to va imge Şiir de imge zaf muhim a tabi, zaf cayo muhim gena. La bero bin ra folklori şar zi muhim yani şiir de yeno şoğulnayış, idyomi yani zaf yeni şoğulnayış. Yani tı folklor ra istifade keni wa şiiranê xo de idyomani şar şoğulneni no derheq de wazên sevaji. Ez Elbette ki a çî zaf muhîm a. Vatena to vatene zaf zaf muhîm a. To çî zaf rindek ard ra zon, weş û war bê. Sata bîne mi qalê ci kerd, mi va jû şîîrê ke royê xo de royê yanî şîîr gere royê bibonê. O royo ke ez qalê basê ci keno, to qalê ci kerd. Îdyomî yanî Gerekî bibonî tedî. Yanî köt ez geganî şuxulnen te. Yanî niya ma vajîmê heta destberê me ra me ez tede şuxulneno. Berê ama yo talike çi esto yani folklor binatê folklor û şiir de Çunki tay tay şair könî o talike ke sanki şiirê yin sey dêr yenî yani No derheq ti wazenî to vajî. Yani o a rê a ma vac sinorî folklor û şiir sinî cera abeno yani abibo. Bêro birnayîş, abirnayîş. Wallahi ez a derheq şikîn niya vajînî. Yani edebiyat çî de hênêno ki sindorê xo yani jubînî kenê weyî. Zerrî jubîn derê. Yo no hol yo ifade be berê. Heya tinişkina jubîn ra ciya ciya ifa ciya ciya kerinî. Yani hikayeyê wexto ke to klasîkî nêwendî, to ki hikayeyê nêwendî, to ki îdyomî nêzanitî, to ki to nişkina şîîrêkî binivîsnênê. Qet maneno. Folklorê în şarî bengê şîîrê yanî şîîrê hewênêno. Bengê dê o. Belê, belê. Keno zixm. Aye ra ma nişkînî. Folklorî folklor vajî min folklor ciya wo, hîkayeyê ciya wa, lê şîîrî ciya ciya wa. Çîdîn çîno tê jubînî hewenênî tê lew derî jubînî hewenênî yanî o dê sera bingî jubînî derî yanî to kî edebîyat edebîyat neyîn Folklorî ser ra folklorê jû şarî, edebîyatî edebîyatê jû şarî folklorê şarî ra cîya nîyo. Cîya nîyo, tê zerrê der ê. Yanî mi gorê. Belê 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 wexto ma biya ma biewnî miletanê bînan ra zî heme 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 miletan verê deyrê xo ma vajî arêdayî nuştî, sanîkî xo nuştî, destanê xo nuştî. O hîkayeya roman, sanikan û destan ser o berz bena. Şîîr elbette kî deyran ra yani tesîr gena. Elbette yew bîn kî baş wa. Ebe desturê to, ebe desturê to na şîîra Çemkewkirê de mi çî ard ra zon ez îta de ê biwanînê to rê. Belê. Belkî şîîrê kulî mewanînê ama wextê ma cêno. Îta de ez çîyê ew ken yanî to qalê ewkî kerdî ya. Destan. İdyom. Ya îmge ew falan to qalê ci kerd. Ez îta de şikîno niya ew to îfade bikerî. Hardê dewrêşî de eşqê raştî kenî yanî şîîra çimkewkinê de yanî în paragraf ez wanenone. Belê. Hardê dewrêşî de eşqê raştî kenî bêberdel nêbîyêne. Mi Sevda Memo Zînê ra zanitêne. Abîdîn Dînoyî kî resmê eşqî viraşto nêviraşto nêzana. Şaîr pers keno ya. Ti eşkenî mi rê resmê bextewarî virazî. Nazim Hîkmet pers keno. Nazim Hîkmet pers keno ya vano işte İta a imge, yani imge. Resmi bextewarî virazî. İta de ez a imge ew ki da aye ifade wazeno aye ew bike ilmo ke. Abidin Dino ki resmi eşqi viraşto nêviraşta nêzana. Lê me tuvalê zerya xo ya belê de bi boyaxê koka dara gozê resmi eşqê ma kî viraşt. Bi sebrê pêxamber Wusibî. Hîn dewam kena. Belê, belê. Nika çinay ra, çinay ra koka dara gozê coğrafya ma de eşqî her çî yanî eşqê Mem û Zînê, Ferhad û Şîrînê, eşqê raştîkênê. Eşqê raştîkênî çîyo raştîkên de to çîyo saxtekîn, saxtey nişkînê ewk bikernê. Mi jara a ewke gureta, mi ke heta destberê me ra ame, mi ja de waşt ez ê îfade bikernî. Dara gozê îta de eşqê raştîkênî, eşqo raştîkên eşqê de ewk o ma vajîme. Dara gozê yanî emrê xo zaf derg o. Belê, emrê xo derg o. Derg û zixm a. Zixm a, belê. Îxanet nêzana. Belê. Puçî çin ya tê. Ja de aye îfade kena. Mi a ja de o şuxulno. Mi aye ra vato dara gozê. Yanî mi tuwalê zerya xo de ebe ya a îmga mi ja de şuxulnê. Ebe sebrê pêxamber Wusîbî mi tuwalê zerya xo ya belê de resmê ton neqş kerd yanî ew falan. Gerekê nê îmgê kî çîn bênê şîîr şîîr nêbena. Tabi tabi. Belê İbrahim ma zanê tu hîrê rey xelat girotî. Rolê xelatan edebiyat de çi yo? Çi motivasyon dano nuştoxî? Yanî do dereq ti wazenî vacî? Yanî însan kî çî kerd, to kî karê kerd, ti wazena ke to taqdîr bivînênî. To kî taqdîr dî, o taqdîr to keno ebi coşê dî hêz, yanî coş ebi hêz ebi ewk to keno hêvîdar û to keno qerat qeratkar. Ti wazena çî bîn bikerna vatiş kî to ra vano. Edebîyatê ma de kî niya nêno. Edebîyatê ma de nê serranê peyênan de mesela ma vajîme tayê kovarê ma estê, bingê edebîyatê ma yê. Mesela mi. Xelata xwe ya juyemînê çalakiya edebiyatê Hüseyin Çelebî ra ki guretê henî ez zaf biyone kêfweşê. Tabî a wext Roşan Lezgîn bî yanî o ewk ma vajimê çi ke Jurî de. Jurî de bi. Roşan Lezgîn bi cira o Mikail Aslan bi zîta ra selamanê xo yê german herdîman re ruşnena. Herdîman kî xizmetkarê zonê ma yê weş û war benê. Wexto ke min xelata guretê yanî ez zaf biyanê kêfweşî. Min va ke yanî hurdima kî eleqedarê yew kî ma zan yanî ez kerdan yew ku hêz elbette kî hêz da min. Elbette kî min ci re yew guret. Min coş dano însanî yanî zaf şî kêfweş biya kêfweşî biya bextewarî. Na derheq de ez şikîno sey hîsê ke min ew kerdî ez şikîno nîya îfade bikêrî. O însanî heqeten keno motîve keno. Mesela min kovara ze Vateyî ra parnê pêrar ke min na şîira çimkewkina ke min sata bînî jû îdyom ew ke to rê îmgê to rê basê ci kerdê. Yanî min Vate ra zê kovara ze Vateyî ra vateyê ke wexto ke yanî diyar de kemerê çengî estê. Wexto ke to diyar viraşt Seba ke dîwar zixm bonî kemerê çêngî estê. Mi gorê vatê kemera çêngî ya. Belê spas. Edebîyatê ma de vatê kemerê kemera çêngî ya. Yanî ze kovara vateyî ra xelatê guretenê elbete ke ez motîve kerdone, elbete ke ez kerdone bextewar. Rind ke estê zaf yonê kêfweş. Rind kî niya nê serranê peyênan de rolê xo kay kena. Rolê edebîyatî de zaten tîm û tîm kerd. Ê rolê xo ebi şeklo bînî kî kay kena kî ez vateyê îtarê xebatkaranê vateyê ra dolimêna selemanê xo yê germinan roşnena pêroyinê xizmetkaranê vateyî ver de vilê xo tewênena vano rind kî estê. Spas kena. Wazenî behsê kitab xo bikir binê. Kitab tu yo neşr kerdo te kam alîkarî kerd, kesî yan redakte kerd, nikerd, tu senî çap kerd. Nika kam ca de merdim eşkeno vîno, kam wendoxî ke biwazî biwanî senî vînênê? Şiir nuşten tabi no zaf çî muhîm o mi kî waştên ez qalê ci bikêrî û to qalê ci kerd ez zaf bextewar weş û war bê. Kekê Seyîdxan mi mi destê nika tirkî qasê di hîrê kitabî şîîrê tirkî estê. Qasê di hîrê kitaba. Qasê kirmanckî kî qasê di kitabî mi dest de hona estê. Ez hêvîdar ê kirmanckî ew keno. Qey mi tirkî ew nêkerd kirmanckî nîya ew kerd. Peki tu qet tirkî kitab çap kerd? Mi nêkerd. Mi destê estê olay mi nêkerd. Yani mi to ra va ya mi ortaokul de ortaokul vanê ya. Yani yani mekteba miyanîn miyanîn Mîyanên de mi dest kerd bi ci nivîsnên tabî a wext heyanî lîse ra dima kî tabî ez şiyo yanî xêl şîîr mi dest de estê elbette tirkî. Mi zonê dakila xo de mi zonê Xizirî de zonê kirmanckî zazakî de mi va ke ez ew bikêrine. Nika mi dest kitabê ew ke estê hona di qasê di kitab di kitab bînî estê nê kî neşr keno hêdî hêdî. Lê verdi ju kitabê ju kitab mi dest de bî. Mi qasê 72 şîîrê mi tedî bî. Mi ji defter dî bî. Mi waştêne ke ez çap bikerî lê îmkanê mi çinî bî. Hînî mi dî bî. Rojê ma kî çê virna ra, ê çê virnayîn de mi ju roportaj de kî nîya vatibî. Keko can sê bî? A deftera mi sê bîyî vîndî? Ez nêzanone. To vana belkî ard qilaşîya ra a deftera mi bîyî vîndî. Ama mi sera çıxa çıxa tesîrê zaf negatîf viraşt. Tabii, Ez zaf biya mutesîrî. Zeke ti ewladê xo vînd kerî mi ez hînî biyanê demoralîze kerdanê ez. Lê mi onca kî mi to ra vat bî sata bîne kî mi îta qalcî kerd mi va mi îqrar dabî rojê mi şêmiga zonê Xizirî ra de Şêmiga dergayê zonê Xizirî ra mi kelê xo birna ez kewto ê dergayê Xizirî mi îqrar da zonê Xizirî. Aye ra sebeb gerekî ez mevindêne, mevindêtên. Çunke mi qar dabî ci, mi gerekî binivîsnêne. Kitabê mi çiqa kî deftera bîya vîndî gerekî mi ca dewam bikerdêne. Mi hîn kerd. Mi kitab mi ew kerdî kitabê mi bî hazir lê rojê Mikail Aslan ameybî Berlîn, ez bî û Lerzan Jandil bî, kek Munzur Çem bî. Ma pîya bîmê, ma konserê Mikail Aslanî ra dima ma va kî ma bivînîmê, merheba ci ra vajîmê û hînî şîmê. Ma hînî kerd, hînî qal ame ra ci, mamoste Lerzanî û mamoste kek Munzur Çemî pîya hînî hunermendê ma yê delalî Dewrêşê ma zonê kirmanckî Mikaîl Aslanî mi ra va ke şîîra tu ya ke vat Sema de vêjî va mi wend herhalde hîn qalê ci kerd. Ja de her herdima hevala ke va ke yan ti kî hetkarîye bikî wa Îbrahîm şîîran Îbrahîmî çap bikî. Hînî ja de ew pî qala mi ra ci Mikaîlî va ke heya şîîra to tu çap kenûnê. Aye ra dime mi şîîrê xo dayî ci ê çap kerdî. Ê berpirsîyê guretê xo ser. Lerzan Jandilî, mamoste Lerzan Jandilî kitabî redakte kerd. Ebe qeretî hurdîman, ma hurdîma, ma hîmîna, hîremîna pîya no kitabê Aşma Zerdê, to kî sata şima kî ca ew kerd. No tabî ma çap bî, nika destê wendekaran der o, refanê kitabanê kirmancîyî de, yanî ze vilikî zîl de nika refan cayê xo guret. Zê her kitabî, kitabê deryayê, deryayê kirmanckî de na kî, no kî ze dilopo mi gore, zê her, zê her kitabê kirmanckî, zê her CDya kirmanckî, no kî ze dilopo, ez hêvî kena rolê xo kay keno. Belê, pîroz kena to. Weş û war bê, weş û war bê. Ez ebe desturê to îta ra herdîman Lerzan Jandilî û Hunermendê ma yê delalî Mikaîl Aslanî zaf zaf teşekur kerdene, vano weş û war bêrê, ci rê selamanê xo rişnena. Belê, belê, ez zi ci rê her duyan rê zaf zaf silam kena, wa her weş û war bî. Belê, wazenê qala xo ya peyîn vajê, ma amê peynî bernameyî, ma hêdî hêdî qedinenê, la ma bi yew şîrê to ya qedinenê. Wazenê tay vajê. Wext derbaz bî tabî ez nêzanen zaf rew derbaz bî. Temayî zaf ê. Mi xebatê ma yê ke ma heyanî nika kerdî xeylî xebatî ma kerdî. Konferansî amî kerdenî, Hewler de, Gimgim de, Bîngol de amî kerdenî. Mi waşt ke ez qalê dîna kî bikerî heyanî peynî bîyarî. Ma new kitabî mesela bi nameyê înstîtutî oncia mamoste Lerzan Jandilî nivîsnayîbî. Ma de estê seba ebe royê pedagojî, royê pedagogî amê nuştenê kurdî ma de nê kurdî xizmetê zonê kirmanckî yani nê xizmetê înstîtutîyê ma yê kurdî ya pêro pîya ma ke nîya da zerrê 19, 20 serre de ez şikîna nîya vajînê Înstîtutê Zivan û Kulturê Kirmanckî yê Berlînî yanî IKK yê Berlînî avan kerdîşê xo ra heyanê rojê ewroyî Rolê de yanî wareyê edebîyatê kirmanckî de rolê xo kay kerd. Belê na madem to va nika Almanya de yanî mi va ya Duisburg de dersê kirmanckî esta, Köln de zi bibo, Berlin zi belkî bibo, cuwa ver Bremen û Hamburg de bi nika çin ez bawer kena. La yo kêmasîyê kitabanî mekteban esta. Yanî no derheq de yo projeyê enstîtî esto an zî yo xebatê şima esta? Yanî semedê kitabanê mekteban a, amadekerdişê kitaban a. Materyalê ke ma dest de, mesela mi qalê ci kerd ya new kitabî amê nuştenî falan. Nê kulî materyalê perwerdeyî yê. Nê kulî ma destê materyalê perwerdeyî yê. Rojê ki dewleta ma ki sata bînê ki ma ew kerd, nika projeyê ma destê esta ma û GEV yanî sendîka mamostayanê Almanya ma pîya wazênimê seba ke zê dersa weçînitênê perwerdeyê bêro mekteba de bêro dayenê ma cat kenîmê ki ma ki beşe kerd ma wexto ke na ew amade bîyê ma ew ke ma estê yanî ma destê mesela ze mamoste Lerzan Jandilî estê, Ceko Kocadağ esto, Aydın Bingol esto yanî nê hevalê ma hevala ma. Bîrgulê esta nê hevalê ma ebe royê pedagojî û ebe zanoxî nê dersakî danê nê kitaba ma amade kerden de ma de ew problem nêvejîno. Est ma aye şikîme bikîme. Aye îmkana ma esta. Ma de destê nê kitabî estê. Ma zobîn kî çî wajîm kerd êna amade kerdenê. Nika Ez hêvî kena ma na derheq de benî serkewtî û dersê dest kena ci. Ez kerd. Belê tu qalê konferansan kerd nê rojanê peyînan tu çend cayan de ez texmîn kena tu konferans dayî şima kitabê xo da sinasnayîş wazenî behsê înan zi bike. Ma nê rojanê peyînan de çend roj naya ravêr, qasê aşma aşme ravêr ma jû yew seba ke kitabê mi çap bibî, ma jû şayîya kulturê kirmanca, kirmanc yanî hevala ew kerdê ma organîze kerdê. Ca de mi şîr, ma şîrê xo wendî tabî yanî derheqê edebîyatê ma de tayê qesî kerdî, derheqê kar û berê xo de ma Ê beşdarbîyayîşan ma malumat da, înformasyono ke înformasyon ma da ê beşdarbîyayîşanê şayîyê. Şayîyê de zaf rindek derbaz bîyê. Ez ebe na wesîla îta de destûrê to ez çîyê vajînî. Kerem ke. Şarê ma de mi gorê ti ke heqê pers kena, Yanî kilama ma şayîyanê xo de, ewkanê xo de ma tîm û tîm ca danîme kilama. Elbette ke ma ca ci dîme. Lê mi gorê naye ra dima ma gereke tayê ewka bijîme çimanê xo ver, ma ca şîîrê dî bikî. Çî de zaf muhîm o. Seba ke raver şoronê, seba ke hetê şarê ma ra bêro qebul kerdenê, bêrone ewk kerdenê, ma gereke ca bidimê şairanê xo kî şîira, kilama, niya teyna kilam nê. Edebîyatê ma edebîyatê de ewk o, xezika ke folklorê ma, yanî ma vajîmê her hetê ra ma gereke gaman berzîmê. Şairanê xo de teyna kilaman ser ra nê, O yanî îndî kilama ra îndî şarê ma îndî hondê ke ew kerdê îndî o bîyo ze klasîk yanî îndî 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 milet bîyo mird. Şîîrê reng dana, ro dana mi gorê. Şîîrê îndî serranê peyênan de ze vîlikê de yanî warê edebîyatê kirmanckî nuştekîn de ze vîlikê zîl da. Wa royê de ebe ewkê xo rolê xo gerek kay bikerone. Ma ke ca da ci, ma ke destek da ci, ma ke ewk da ci rolê xo kay kena. Mi gore dezgehê ma naye bijîn çimanê xo ver çî de zaf rind kenê. Belê yani no vesile ra ma îta de gazî dezgehanê xo kenê. Yani heme dinya de wina yo. Tena şîir nê gere dezgehê ma Wextigo yo nuştox yo romano newe nuşti, kitabê hikaye nuşti, şiir nuşti, yani inan bidê naskerden. Şewanê wendişanê kitaban virazê. Heme dinya de nê yenê viraştiş. Ma de zi gereka sey edet ronişo. Yani dezgeyê ma, komelê ma Awrupa de zaf ê la na no edet nekerdo. Yani Zaf kem no kar no karî kenî. Gereka no zi bibo yo edet ki wina edebîyat eşkeno mîyanê şar de hêna vila bo. Yani ronişonê zixm ronişon ronişon. Rola xo kay bikerone. Kay bikero. Belê spas kena İbrahim zaf yo sohbet bo weş bi zaf keyfweş biya. Ez temaşakerdoyê erceyê ma me yewna yo peynî yewna yo bernameyê xo Ez embazanê Çarpel Medyayê Teknîk rê Ozan û Newroz rê zaf zaf spas kena. Heme temaşakerdon rê spas kena. Heme embazî ke amê ma rê komentar nuştî bi komentaranê xo paşt da ma înan rê spas kena. İbrahim rê zî hêna zaf spas kena. Kerem ke qala xo ya peyîn vace ma bi yew şîîr ya bername qednenî. Dawiyê de Wılay keke Seyîdxan wext ser derbaz bî zîk nêzano nê. Vatenê ma zaf ê tabî yanî derdê ma zaf ê vatenê ma kî zaf ê. Aye ra ama yanî dawî de şikûn niya vajînê seba ke ebe na wesîle seba ke yani şima seba ke şima ez dawet kerdanê îmkanê dê mi îta Min xo îfade kerd. Şima rê zaf teşekur keno verdi. Şima rê zaf zaf teşekur keno nê. Yanî. Medya yanî çarpel medya rê xizmetkaranê şima Ozan Birayî û wakila xo namê wakilê min xo vera kerd. Newroz. Newrozê rê zaf zaf şima rê zaf zaf teşekkür kena ki şima estê. Şima rê kar û berê şima şima serkewtene wazena. Seba ki şarê ma çêyanê xo de, mekananê xo de ma kerdê meymanê xo goşdarî kerde bi sebr û tamul ma goşdarîya ma kerde û ebi şirovanê xo ebi ebi destek da ma lê ma de bî ma pişt dê ma kulna rê tek tek zaf zaf teşekkür kenanê spas kenanê vana rind ki şima estê weş û war benê bimanê weşîyê de karê şima şima serkewtene wazena hend ol min. Belê temaşekerdoyê erjê heftek û maya vero rojo yewşeme ma mehkemakerdiş û dardkerdişî îdamkerdişî Seyîd Riza û embazanî ey ser o yew bername virazenî. Ez şima pawena bimanê weşîye de heta reya bîn. Çim kewkinê. Çim kewkinê. Dema tikî bi xeyalanê bêmanayan xapiya. Dema to kî ez caverda û şiya. Oxro ke ti hardê dewrêşî de astareyî İbrahîmê Xaşxaşî biya. Nika vîrya mi de qama bejna to ya tîtalê û fekpir huyayîşê to yo gulun reqesîno zê fîlmê de siya sipî. Nişewanê wisarî dergan de hewnê mi bi to xemelînê kaleka şîpa awa Dîcleya lêlê de. Hardê dewrêşî de eşqê raştîkênî bêberdel nêbîyênê. Mi sevda Mem û Zînê ra zanotênê. Abîdîn Dînoyî kî resmê eşqî viraşto nêviraşto nêzana. Lê mi tuwalê zerrîya xo ya belê de bi boyaxê koka dara gozê resmê eşqê ma kî viraşt. Bi sebrê pêxamber Wusivî. Xezala mi nêbonê ha. Nêbonê ha. Me dê serevdê meke. Sewda siyayê Asiya ferman nêzana. İlam ki to wazena. İlam ki to wazena. Ax şima. Ax şima. Ax şima serê vîndîbîyayî û rayê bêsindorê ke çimê mi dima xo qefelnayî şima. Şima. Sekê şaîrî vatibî. Ax xuşîna pelo û puşan mi xapinenê bi amayîşê to. Mi xapinenê bi amayîşê to.